Şeş meh bi ser encamdana hilbijartinên Parlemanê Kurdistanê derbas dibin, lê ta niha ser û sîmayê kabînaniya hikûmeta herêmê aşkera nebûyne. Kombûn piştî kombûnê bê hîç derencamek, xelk jî di çaverêbûnê de wêzar bûn. Hevwelatiyên Dihokê jî pisyar dikin, erê boçî partên desthilatdar nagihene çi rêkeftina? Her hevwelatî bersivê diden û dibêjin, Bêguman rêknekeftin ji egerê hevrikiyên hizbî ne û hîç peywendiyek bi berjewendiyên miletî ve nîne. Evan çi divê, nuza çi divêt? Me ku da hemiya zehmeta bidî, tehdaya dîtî, rezaleta bidî digere evan çi divên? Dê were ser rêkê, were heleb gene helekê, her sibehê carekê îçtîma û îçtîma ji qesta. Yanî bo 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 hot kine. Ya taze gene helekê, keyfa ereban me neynin, keyfa xelkî me neynin, dan bîne dewlet. Şev û roj çavê alemê hemiya, biçûk, jinik, zilam yê li televîzyona belkî pêk bên. Belkî wez'ê dinyayê xweş bibin, belkî meaşê alemê çêtir lê bên, belkî şûl, meşrû filan bêvan bêne şûl kar kirin û alemê pê nexweşe de texîr bûy. Yanî alemê pê xweş e zû zûtir hat ba çêkirin. Ta niha bi dehan kombûn di navbera her du partên desthilatdar de birêve çûyne. Her wisa şandên danûstandkarên wan jî guhorîn bi ser de hatîne. Lê zorbey kombûnan bê hîç daxuyanî û rûnkirneya midûmayî tên. Ev e jî amajeyek e ku hîç têgihiştinek di navbera wan de dirust nebûye û xalên nakokiyê zortir in. Hevwelatiyan jî pê baş e ew çende rûn bibît, kanê kî ji layen xetabar e û astenga li hember pêkînana hikûmetê dirust ket. Madem xelkî dengê xwe daye, xelkî heqê dengê xwe divêt. Çike rojek bo xelkî gelek e. Lazim yanî diyar be pêşçavet xelkî sera çi pêk nayên. Sera gazê ye, sera erdî ye, sera dengan e, sera mensibî ye, sera kursîkê ye. Li vêrê viya bit, viya bit ev e bo xelkî diyar kin ev e bo çi pêk nayên. Xwedî egerê tu nizanim her her hizbek bi xwe divêtin ev e. Kursîkek kêm zêde yanî mensibek kêm zêde em hêvî dikin pêk bên baştir e. Eger hikmet pêk bêt îştila kêşê tela û jî hemî dê çareser bin û dê çê bin û me çi mişkile namînin. Bes dewame ji partî û yeketiyê ku zîtirîn dem hikmetê teşkîl ken û hikmetê pêk bînin. Berî şeş mehan hevwelatiyên Herêma Kurdistanê hilbijartin encam dan ji pêxemet guherîna nexşê siyasî. Lê ji wî demî were hevwelatî çaverê glopa kes dikin da ku dubare karwanê jiyanê bikevîte ser rêkê. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmaniyê Peyam, Dihuk.